Asayîşa Rojavayê Kurdistanê ragihand ku hêzên antî-terorê endamekî DAIŞ'ê li gundê Dişêşê li başûrê Hesekê girtine. Bi wî endamê DAIŞ'ê re gelek dokument hatine desteserkirin. Bi awayekî rojane hêzên asayîşê dibêje ku ew çekdarên DAIŞ'ê digirin û hêzên emnî li Rojavayê Kurdistanê li pey wan grûpên veşartî yên DAIŞ'ê ne ku bi kar û çalakiyên terorîstî radibin. Li aliyê din 179 malbatên DAIŞ'ê ji kampa Holê hatine derxistin û ji bo kampa Ced'a li Mûsilê hatine şandin. Wezareta Koç û Koçberan ya Iraqê û Neteweyên Yekbûyî di derbarê çarenivîsa Iraqiyên ku li kampa Hol dimînin li hev kirin. Berdevkê wezaretê dibêje, Heta dawiya 2027an wê tu welatiyekî Iraqî li wê kampê nemîne. Bêhtirî 22,000 welatiyên Iraqî ku jin û zarokên DAIŞ'ê ne li kampa Hol dimînin. Malbatên çekdarên DAIŞ'ê ji kampa Hol ji bo kampa Ceddaa li Mûsilê têne şandin, piştre ew ji bo welatên wan têne veguhestin yan ji bo bajarên wan têne veguhestin. Heta niha 3836 kes hatine vegerandin. Li Lubnanê bêhtirî du milyon koçberên Sûrî hene. Ew koçber ji ber rewşa şer a Sûrî ji welatê xwe derketine û çûne li Lubnanê bi cî bûne. Li Lubnanê jî ew neçar in her karekî bikin. Ji bo ku debara jiyana xwe bikin. Yanî rewşa koçberên ku li Libnanê dimînin gelekî xerab e. Karkerên Sûrî yên ku li başûrê Libnanê ne, ji bo debara jiyanê bikin neçar in di şert û mercên gelekî zehmet de kar bikin. Li gorî yasaya Wezareta Kar a Libnanê, karkerên Sûrî tenê dikarin di warê avakirin yanî înşaat û paqijkirin û çandiniyê de kar bikin. Bostanekî zebeşan e li nav baxekî mûzan li başûrê Lubnanê. Piraniya kesên li nav van bax û bîstanan kar dikin xelkê Sûriyê ne. Karkerên Sûriyeyî tevî rewşa şer li nêzîkî sînorê Îsraîlê zebeşan kom dikin. Me îsal çandiniya xwe bi awayekî asayî kir, wek her sal, çi li Beyada, Amiriyê yan li vir û li Naqûra. Spas ji Xwedê re, şer bandor li karê me nekiriye. Madem em li ser erdê xwe ne, bêguman kes hene me diparêzin. Em û karker bi azadî û aramî karê xwe dikin. Karkerên Sûriyê yên li başûrê Lubnanê ji bo debara jiyanê neçar in di şert û mercên şer de kar bikin. Tevî van şert û mercan lê rewş asayî ye. Em zebeşan diçinin. Madem xelkê vî erdî lê dimînin û kar dikin, em jî gel wan kar dikin. Karê me rizqê me ye. Li gorî amarên hikûmeta Lubnanê, berî krîz û şerê navxwe yê Sûriyê zêdeyî 250,000 pîşekar û karkerên Sûriyê li Lubnanê kar dikirin. Li gorî yasaya Wezareta Kar a Lubnanê karkerên Sûriyeyî tenê dikarin di warên avakirin, paqijkirin û çandiniyê de kar bikin. Li gorî heman amaran çavkaniyê bûne mirovên pişta kar li wî welatî. Lê di salên şerê navxwe yê Sûriyê de li gorî hikûmeta Lubnanê zêdeyî du milyon koçberên Sûriyeyî li wir bi cih bûne û bi sedhezaran ji wan li wî welatî kar dikin. Her li ser mijara Libnanê li wê derê zanin yanî krîzeke siyasî li Libnanê heye, krîzeke aborî li Libnanê heye, rewşa Libnaniyan bi xwe xerab e. Meselen ti qîmeta lêreya Libnanî beramberî dolar nemaye. Ziyanên mezin gihiştine kerta perwerdeyê jî li Libnanê. Vê yekê jî sîstema xwendinê lawaz kiriye. Bi sedhezaran xwendekarên Libnanî û Sûrî xistine metirsiya ku êdî di dema pêş de dev ji xwendinê berdin. Tê texmînkirin ku 470,000 xwendekarên Sûrî li Libnanê hebin, 20% ji hejmara giştî ya xwendekaran in li wî welatî. Sala 2021 rêxistina UNICEF salane 600 dolarên Amerîkî. Ji bo her xwendekarekî Sûrî dida Wezareta Perwerdeyê ya Lubnanê, lê di sala 2022 23 de ji 600 dolar kire 140 dolarên Amerîkî.